Ez destpêkê carekî din jî bavê velat Şehîd Salih Müslim bi rêzdarî û minnetdarî bibîrtînim û di şexsê wî de yên ku di rêya tekoşîna azadî, aştî û demokrasiyê de şehîd ketinin bi hurmetdarî bejna xwe li hember wan ditevînim. Li Rojavayê Kurdistanê de bêguman ji bo rojnamegeran ku em bêjin tiştê herî zehmet şopandina merasîmên cenazeya şervanan e. Bi rastî jî di alîkî de tu karê xwe dikî, di alîkî de jî şahîdê malbatên şehîdan ku em bêjin êş û azar dikişîne dibî. Mejî û dilê mirov eger di vî esnayê de, di vî kêliyê de nesaxlam be, mirov nikare li ser linga da bimîne. Ji destpêkirina şoreşa Rojavayê Kurdistanê heya niha gelê Rojavayê Kurdistanê wek tê zanîn yani nêzî 20,000 şehîd danin. Di her malekî de herî kêm yek an jî du şehîd heye. Dema em wek rojnamevanan tevlî merasîmên cenazeyan dibin û dişopînin, wêne û dîmenên şervanan malbatan dikişînin ji me re wek heqîqeta jiyanê tê. Rastî jî wek heqîqeta jiyanê em wan pelanser dikin. Ji bo armancekî emrê xwe didin, canê xwe di rêya rûmetê de dikin cangorî, ji bo me jî wek heqîqeta jiyanê ye aslında. Bêguman şehadeta Salih Müslim jî yek ji wan bû. Heya niha ez gelek tevlî merasîmên cenazeyan bûm. Lê êş, hêst û oxirkirina şehîdan yek bû. Tu cudabûyîn ferq tune bû. Di çanda Rojavayê Kurdistanê de gelê Rojavayê Kurdistanê de tu carî wisa li hember nêzî şehîdên xwe bûyînê de ferq anîna ortê, ferq dayîna ortê rastî jî tune bû. Ji ber ku yani merasîma cenazeyên Şehîd Salih de jî mev dît. Bêguman rastiya Şehîd Salih Müslim ev bû ku hemû emrê xwe yê jiyanê di rêya tekoşîna azadî û aştiyê de dabû. Her wiha gelê Bakur, gelê Başûr û gelê Rojavayê Kurdistanê anî gel hev. Yani ne tenê şehadetê wî aslında dema di jiyanê dabû jî rastî jî bi nêzîkatiya wî, bi em bêjin ked û tekoşîna wî herkes bandor dibû. Ji ber wî yekî jî hem di jiyanê de hem jî oxirkirina herî dawî de yani di şehadetê de rastî jî ruhê yekbûyînê derket holê. Bi rastî jî şehadeta Salih Müslim di her beşên Kurdistanê de xemgîniyekî kur da afirandin. Ji bo herkesî windayiyekî pir giran bû. Çimkî tê zanîn yani Şehîd Salih Müslim bi salan e ked û tekoşîna xwe yê bêhempa di dilê herkesî de wek sembola pêşengê şoreşa Rojavayê Kurdistanê dihat nasîn. Bi rabûn û rûniştina xwe, bi axaftina xwe, bi dilnizmiya xwe û jiyana xwe rastî jî ji bo herkesî mînakekî bû. Yani di jiyana herkesî de şopekî şoreşgerî wek mîrasekî hişt aslında mirov dikare ya bêje ne tenê Rojava an jî Kobanê di her aliyê de wê şopa xwe dida hîskirin. Yani di her aliyê de di her kêliyan de aslında yani li gor zanîna xwe erk û berpirsyara xwe dîrokî tevdigeriya. Bi taybet çêbûna şoreşa Rojavayê de rolê xwe yî esasî hebû Şehîd Salih Müslim. Di her qademeya şoreşê de ciyê xwe girt. Şoreşa Rojava li hemû cîhanê de wek tekoşîna mirovahiyê were naskirin de Şehîd Salih Müslim gelek caran xebatên giring da meşandin. Bi taybet xebatê dîplomasiyê de pir bi afirîner û wêrekiyekî pir kûr karaktera şoreşa Rojava dixwast ji aliyê herkesî be were mînakgirtin tekoşîna wî dida yani. Di warê wî mijarê de her tim xwe rêxistin kiribû, her tim xwe amade kiribû ji bo ku şoreşa Rojavayê Kurdistanê di her bajaran da wekî mînak were destgirtin ew şev û roja xwe wisa seferber dikir.
Yani ked û tekoşîna wî bi rastî jî di nava civakê de bi taybet di nava gelê Kobanî de yani her tim bi rêzdarî de hat pêşwazîkirin. Ne tenê civakê Kurd da yani civakên dîtir da jî taybet civaka Ereb de, civaka Suryan de, civaka Asuryan de, Ermeniyan de û civaka gelek Tirkiye de jî aslında welatparêziyekî pir bi qedirşînas yani xwe nîşan dabû. Beriya ku bige ji şehadetê hefteyek berê hatibû Kobanî demdirêj bû nehatibû Kobanî yani cih ji dayîkbûyîna wî bû taybet bûyerên herî dawî de mecal tunebû ku batana lê rojek ji rojan yani ew di dilê wî de wek hesretekî bû Kobanî aslında herî dawî Kobanî dît bi malbatan xwe re bi hevalên xwe re hinekî wext derbas kir, dem derbas kir. Bi taybet hevjîna xwe yadê eyşe re wek hevalê xwe yê jiyanî û tekoşînê dibîne. Gelek bîranîna xwe bi guftûgo kirin di nava xwe de. Yadê eyşê di her gotina xwe de digot bavê welat wek şervanekî rêber Apo ye û her tiştê xwe berdaye êdî li gor xeta rêbertî û şehîdan dimeşe û hemî tekoşîna wî ser vî astê daye. Êdî bavê welat ya we ye yanî bi rastî jî wisa bû bavê welat. Hemû jiyana wî wek derwîşane bû li pey mal û milkên dinyewî tu carî neçû rê neda ku ber tekoşîna wî de ew tiştana asteng bibe. Hemû jiyana wî hemû tiştên wî ji rêbera Apo û Tevgera Azadiyê fêr bûbû. Ew jî jiyana derwîşî bi felsefeya bijî û bide jiyankirin meşiya bû aslında. Yani ev felsefe di şexsê di kesayeta Şehîd Salih Müslüm de bûbû yek. Aslında mirov dikare wisa bêje. Hûn jî dizanin Şehîd Salih Müslüm Ayşe Efendî hevalên rêber Apoye yê kevnin. Soz û peymaniya ku dabûn rêber Apo ji sala 1979 nihan heya wir ve di nava tekoşînê danin. Soza ku ji rêber Apo re dabûn ti carî dervê tekoşînê nemabûn. Salih Müslüm heta emrê xwe yî dawî yani rastî jî pir bi samîmiyet, dilsozî û girêdanekî şoreşgerî tevgeriya. Piştî merasîma ku bi beşdariya bi 10,000 kesî pêk hatibû, Salih Müslüm li kêleka kurê xwe Şervan Müslîm ku şerê li dijî Daişê de şehîd bûbû hate defin kirin, li vê derê hate defin kirin. Şervan Müslüm jî yek jî malbata Salih Müslüm de wek cangorî, wek tekoşerekî mezin dihat naskirin. Di merasîmê de Heyeta Bakur û Başûrê Kurdistanê bi beşdariyekî berfireh pêk hatibû. Bi beşdarbûyîna bi 10,000 kesan dema xatir ji Salih Müslüm xwastin rastî jî peyama yekîtî û xurtkirina berxwedanê dan. Her wiha nîşaneyekî ku em bêjin xurt hevgirtina civakî û siyasî dan diyar kirin. Di merasîmê de gelek axaftinên qedirqîmet derket holê. Di destpêkê de peyama rêber Apo ku em bêjin ji bo Şehîd Salih Müslüm şandibû hate xwandin. Di naverika peyamê de xalê herî girîng ew bû ku rêber Apo şehadeta Şehîd Salih Müslüm wek birayê cotikê Sirri Sûriya Önder ku em bêjin pêvajoya aştî û civaka demokratîk de şehîd bûbû wek wisa girtibû dest. Yani her du bi saya tekoşîna xwe yê bi mirovî aslında di encam da bi şehadetên xwe kesên dijber, kesên demdirêj bi hev re neaxivî bûn,
kesên ku em bêjin heya niha tevlî pêvajoyê nebûbûn, dor jiyan kiribûn, rastî jî şehadeta herî dawî wana hemî hanîn gel hev. Çawa ku şehadeta Sirri Süreyya Önder Kurd, Türk û Türkmenan û hemû pêkhatiyên herêmê anî cem hev bi şehadeta Şehîd Salih Müslüm jî bi taybet li Kobanê malbatên ku bi salan e hember hev şer dikirin, hevdû qebûl nedikirin anîn cem hev. Yani li vir de jî xwedî karaktera û şexsiyeta Salih Müslüm derdikeve olê. Çiqas aştîxwaz, çiqas azadîxwaz e ku hemû jiyana xwe li ser xeta rêbera xwe û şehîdan kiribû yek û wiha gihîştibû karwana şehîdan. Ji ber wê yekê jî ew şopa wê, ew em bêjin ruhek ku yekbûyînê da ava kirin, rastî jî tu carî nayê ji bîr kirin. Bi rastî jî di keliya merasîmê de ruhekî yekitî û xurtkirina berxwedanê derket pêş. Çimkî Şehîd Salih Müslüm xebatê yekitî û demokrasiyê dida meşandin. Di nava civakên eşîran de, di nava malbatên welatparêzan de cihê xwe yê pir taybet hebû. Rastî jî kesên ku dema li Kobanê an jî li vir yanî Rojavayê Kurdistanê Salih Müslüm didît wek sembola aştiyê lê dinêriyan. Ji ber vê yekê xwedî derketinekî pir pîroz derket holê li merasîmê de. Her wiha di çavên her kesî de di nava aştî û aramî de bi hev re jiyankirin hebû. Bi vî awayî soz û peymana ku li ser şopa bavê welat de hate dayîn, rastî jî meşandina siyaseta demokratîk û xeta têkoşîn û berxwedanê bilindkirin derket holê. Her kesên ku em bêjin tevlî merasîmê bûbû ji xwe re têkoşîn û keda bavê welat wek mînakekî didît. Bi taybet heyetên ku ji Bakurê Kurdistanê hatibûn merasîmê cenazeyê wek siyasetmedara Kurd Leyla Zana dîsa hevseroka giştî a Dem Partî Tuncer Bakirhan, her wiha fermandariya giştî a Hêzên Sûriye Demokratîk Mazlûm Ebdî, dîsa hevjîna Salih Müslüm Ayşe Efendî di axaftinê xwe de soz û peymana di oxira Şehîd Salih Müslüm dan û bi vî awayî xurtkirina têkoşîn û berxwedanê dan. Hatina heyeta Bakur ku ji aliyê gelê Kobanê rastî jî gelek aleqayekî girîng dîtin. Mirov dikare ya pir bi rehet bêje ku pir bi kêfxweşiyekî mezin heyeta Bakur hate pêşwazîkirin. Rastî jî atmosferekî giran hebû. Him şadbûyîn hebû ku em bêjin heyeta Bakur hatibû Rojavayê Kurdistanê, hatibû Kobanê. Him jî di keleka wî de xemgîniyekî pir mezin hebû ku şehadeta Şehîd Salih Müslüm hemî kes dît. Bi taybet di heyeta Bakur de hinek ji van nû hatibûn Kobanê. Yanî gelek bandor bûbûn. Taybet hûn jî dizanin Kobanê dilê Rojavayê nûh hatibûn Kobanê, nûh didîtin Kobanê. Hûn jî dizanin Kobanê dilê Rojavayê Kurdistanê û di hemû cîhanê de cihekî xwe yê girîng heye. Kobanê gelek caran dilê dagirkeran da wekî êşekî giran bû ku were dagirkirin. Lê têkoşîna fedayîyane ya bi şehîd gelhatan, arî Mîrxanan, Zehrayan, Masîroyan, viyan peymanan, dîsa Şerwanan û herî dawî Şehîd Salih Müslüman de rastî jî bû sembola kela berxwedanê. Ji ber wê yekê Kobanê bi saya wan şehîdan ku em bêjin xeta berxwedanê wekî mîrasekî mezin hiştiye ser linga ye û berxwe dide.